Navê min Birîtan Şiyar e, niha jî endamekî YPJ'ê me. Beriya ku ez tevlî YPJ'ê bim tiştê ku hişt ez tevlî YPJ'ê bibim pir meraqê min ji bo YPJ'ê çêbû. Yek jî ew bû ku dema min dît jin şer dike, jin sîleh re dike. Ji ber ku di civakê me de tiştekî wisa nebû. Her tim yanî jin bê zana didîtin, jinekî ku şer bikê nebû. Ema dema ku min dît taybet jinên Kurd û hemî jinên cîhanê jî wisa bi serhildanekî rabûn û sîleh jî rakirin bi fikrekî azad tev geriyan pir bandorî ser min kir. Yek jî ku hişt ez tevlî YPJ'ê bim ev bû. Dema ku em tevlî jî bûn em tevlî hemleye bûn, temlî şer bûn yanî. Di wir de jî şerê ku hatî kirin jî dibê ku teknîka dijmin pir xurt bû, teknîkekî dijwar ser me dihat bikaranî. Di wir de jî şerê ku dihat meşandin şerê DAIŞ'ê bi taybet yanî şerekî psîkolojîk bû yanî ji ber ku meselen her kes ji DAIŞ'ê ditirsiye meselen tiştê ku hovîtiya ku li ser gel dida meşandin pir cuda bû, psîkolojiya xwe pir cuda bû. Ema di wir de dîsa em serketin. Ji ber ku çima armancekî me hebû, fikrekî azad û welatekî xwe rizgar bikin, azad bikin. Ji bo înakê jî em li wî şerî de serketin. Daha bêhtir asta îrade, fikrê azad, armanc ve xwe kilîtkirin ev bû ku em ser bikevin. Di şerê DAIŞ'ê de yanî her kes jî ku di wî DAIŞ'ê ditirsiye û taybet bi hovîtiya ku li ser gel dida meşandin jî şerê ku dida meşandin hemî şerê psîkolojîk bû, psîkolojiya însana didilîst. Ema di wî şerî de jî dîsa YPJ serket. Ew YPJ dîsa karîbû ku wê hêza DAIŞ'ê tune bike, bişkîne. Ji ber ku fikrekî me yê azad hebû, armancê me hebû. Bi fikir de me pêşentî dikir û bi sîleh jî me parastinê xwe dikir. Ev hişt ku em bikarîbin şerekî serkeftî bidin meşandin û yanî hêza DAIŞ'ê jî tune bikin.